Berê temaşevanê şa em ê niha jê berê xwe bidin Amedê. Berê li stûdyoya Amedê li wê derê Serokê Komeleya Kurd a Demokrat û Şoreşgeran berê Birêz Îmam Taşçier mêvanê me ye. Hevalê me Evdillah Koçal pê re derbarê bûyerên li Kobanê de dê biaxive. Berê Evdillah em wê guhdarî dikin. Belê canan, bûyerên li Kobanê mixabin ku tesîrek neyînî li ser bajarên herêmê jî kirin. Êrîşên DAIŞ'ê li vî alî hatin protestokirin lê li vê derê jî Kobaniyên piçûk çêbûn. Mixabin li gelek bajaran derketina derve qedexe bû. Ji xeynî wê hin der hatin şewitandin, hin der hatin talankirin. Gelek xisarên mezin çêbûn. Hem welatiyan jiyana xwe ji dest da. Hem cih û war, kargeh hatin talankirin, hatin xirakirin. Ji ser van hemiyan em ê bi Serokê Giştî yê DDKD'ê Birêz Îmam Taşçier re biaxivin. Ezbenî, hûn bi xêr hatin. Hûn ê ji bo van protestoyên ku hatin kirin lê êdî ji hedê xwe derketin çi bêjin ji me re? Belê. Ev protestoyê ê demokratîk mecbûr e Kurd karibin bikin û gere bikin jî lazim bû jî. Lê protesto ku eke eger nava protestoya de kuştin çêbibe, nava protestoya de cî şewitandin çêbibe, nava protestoya de talankirin çêbibe ew ne tişkî rast e. Gere vane hane çênebûna. Lê Koban weka gundek, weka bajarekî Mûşê be, weka bajarekî me yê Wanê be, weka bajarekî me yê em bêjin Heqariyê ye. Çima li wirê mervê me hene, li wirê em ew jî Kurd in, em jî Kurd in, nava me de hudûdekî sûnî bê sînorekî hatiye danîn û ji xwe em ji nabê sînor, em dibêjin binxet. Yanî ew jî ji wina qatê Kurdê Bakur ew jî dibêjin serxet. Ji ber vê hawayî ev van tê ku li Kobanê diqewime temamê Kurda gereke li her alayî bi halî demokratîk Dengê vî gelî Kobanê, vê êrîşê DAIŞ'ê, evan kuştina, evan yanî bûyerê ku li serê Kurdê Rojava hatine, gerek e temamê dinyayê re wî dengî vî wekî bêjin û ji vî hati xatirê wî çalekiya deynin ji bo xatirê wî ama tiştê demokratîk ku ku karibin li temamê dinyayê evan tişta ku bê teqdîrkirin. Em bêjin rê rê demokratîk vana daha bêtir pêş ve bibe. Ew ê vejeve. Lê wextê ku di nava van çalekiya de, nava van bûyera de ku tiştê ku ew derên kuştî derê mesela 47 insan hatin kuştin. Yanî 39 bû 40 bû gotin 40 vê dawiyê insan hatine kuştin. Ê pirê ciya talan bûne. Peki van hatine kuştin kî van kuşt? Çima van kuşt? Çawa bû? Yanî gere vê hanê meriv baş lê binêre. Ez bim hinek Dinek dest ku destê tu Rojhelata Navîn de hene, ketin nava van bûyera jî, ketin nava van çalekiya jî, ji ber wê hawayê evana çêbû. Çimkî li vê van çalekiya de kî kî kuştiye, çawa kuştiye, bi çi hatiye kuştin, çawa çêbûye, ev yanê gere ev van pirsa em baş lê binêrin, ev van pirsa vê bersîvê gere hinek ê kî ne di vê hawayê de gere vî vê bersîvê bidin me. Yanî em naxwazin Ji bona xatirê welatekî, însanekî, cîkî wextê bûyerekî bidin însan bê kuştin, talankirin çêbibe. Em dixwazin rêyê em de bi demokratîk, bi hefta, bi meha, bi salan çola bin ku em dîqata temamê dinyayê bikişînin ji van re û em nehêlin ev êrîşê DAIŞ'ê ku li ser Kurda, li ser Kurdê Başûr, li ser Kurdê Rojava heta sibê belkî li ser Kurdê Bakur jî çêbibe. Çunkî DAIŞ çikî wisa ye Ku li ê Rojhilata Navîn de ê ku dixwaze Rojhilata Navîn îdare bike, ê ku dixwaze Rojhilata Navîn dîzayn bike, ewan qewetê navnetewî pêçika wan di DAIŞ'ê de jî heye û di van bûyera de di van şera de jî heye. Îca em weka Kurdê li Bakur ê li Tirkiyeyê dijîn û deweka dewleta Tirkiyeyê gere em di vir de pir hêşiyar bin ku dixwazin weka DAIŞ'ê têxin virê jî û van li van jî bikin. Mesela li Entabê di di êrîşekî de çar heb Kurd hatin kuştin li wirê. Çi bû çi nebû yanî ev vanê hat derketibûn bêjin kolana yanî gere vanê hanê bi çeka êrîşî wan bikin. Gere vî hanê çê nebûna. Li Diyarbekir di şevekê deh însan hatin kuştin. Li bajarê Mêrdînê dîsa wisa li Bîngolê hindan hicûmê ser qereqolê kirin ki KCK vêga dibêje haya me ji wê tune ye, me nekiriye, biryarekî me yê wisa tune ye. Li ê ku hatine kuştin dawiyê yek ji dewletê memûr yekî zarok falan sankî bûne faîlê vê ya. Yanî di vê de em wiya fehm dikin ku pêçîk Tilî di nav de hene. Gerek e Kurd hêşyar bin. Dixwazin li ser Kurda ewkek bileyîzin. Yanî pêvajokî heye. Di vê pêvajoyê de. Kurd û Tirkiye em bêjin hikûmet bi hev re rûdinên danesendinekî dikin nava du sala de tî însan du sala zêdetir e tî însan nehatiye kuştin. Di vê pêvajoyê de yanî belkî Kurd bibin xweyî heqê hiqûqê xwe gere bibin yanî ku eger ku nebûn ew çax em bêjin rê nê biha lê eger vêga rûniştinanek hebe bi hev re bi hev re diyalogekî hebe û li ser rê li ser çareseriya pirsgirêka Kurd dewlet jî gav davêje û wayê em bêjin aliyê siyasî ê Kurd ew jî dixwaze wan gava ew jî bavêjin ê wê çawa çêbibe di ew ê ku gere bi hev de rûnên ji ema evan tiştê evan çalekiyê ku em bêjin weka talana weka kuştina weka ew ka ew ê ji vê ew kere jî astengiyê derxe ema gereke di vî hawayî de em tev hişyar bin. Ez ji dewletê re jî dibêjim, ji hikûmetê re jî dibêjim, ji aliyê siyasî yê din ê van çalakiya jî dom dikin ji wan re jî dibêjim, aliyê kurdan re jî dibêjim. Em gerek hêşyar bin, çalakî bira dîsa dewam bikin. Eger kuştin jî dewam bike bira ji dev ji vê pêvajoyê bernedin. Yanî carê yek yekî derneyê hikûmet ya alî hikûmetê ya jî alî KCK, PKK derneyê na wiha kuştin çêbû em ê dev ji ya berdin. Na, ev 100 sal e pirsgirêkek heye, pirsgirêka Kurd heye li vê Rojhilata Navîn de û bi di vê nava em bêjin Kurdistana Bakur de. Ev van 100 sala bi du sala nayê xelaskirin. Dibe ku ya diha dûr jî çêbibe, gere em ewk nekin, yanî em nebêjin way temam way Kurd ewk nakin bûyerê ne baş didin kuştin heye em ê dev ji vê pêvajoya çareserî bedin. Ev ne tişkî rast e. Ya jî alî dinê nebêje way hê dewlet heqê me hiqûqê me neda em ê dev ji wî berdin hema sibê em ê herin mala xwe rin em ê rakin çekê xwe. Ev ne tişkî baş e. Çunke ez di vê di van du roja sê roja de vana jî me dît. Yanî hem ji alî hikûmetê bûyerên ne baş hatin dayîn. Mesela serok komar got DAIŞ û PKK yek e. Ê DAIŞ PKK yek be çima tu PKK ya rûdinî? Yanî gere ne yek be. Yanî gerem vî yanî gerem baş zanin. Ya jî KCK dibêje tamam me me çekê xwe ji para kişandiye em ê em ê dîsa herin Bakur em ê şeş sal dewam bikin. Du roja de çi bû ev yanî ma temamê vê konseptê çawa degiş dibe? Yanî meriv gere hevdu bahane nenêre. Ne DAIŞ yek e ne PKK yek e. Ev yanî gere herkes zanibe. Ne jî evî eviyê hanê evan bûyerê ku 40 însan hatine kuştin Kî kuştiye ne bêylî ye, gere ev jî nebe pirsgirêk ji bo ne xatirê ev çareseriya ev pêvajoya ku dom dike. Em gere viya de pir hêşyar bin û em viya nehê de dom bikin. Ez ji hikûmetê jî viya dixwazim bira bi zimanekî aşîtî viya re were û ji BDP, ji HDP û ji KCK, ji PKK jî bira bi zimanekî aşîtî di vî karî de bikin. Lê bira çalakî hebin. Yanî çalekiya gerek kes netirse. Ama çalekî bira ne talan be, çalekî bira ne kuştin be, çalekî bira ne xerakirin be. Çalekî hebin bi na bi rêya demokratîk ku em vî ewkî em vê problema ku nava Kurda Kurda de ev DAIŞ hicûmê tamamê Kurda dike. Vê DAIŞ dem lê wextê em lê dinêrin li kurê derket li pêşiya pêşî li Musulê derket ama Me teva digot belkî here dibêjin Sûnî û Şîî di nava wan de problem e pirê însana wisa hat gotin li çapmeniya de lê ne wisa bû dîrek berê xwe da Kurda da Şengalê da Maxmûrê da Hewlêrê qet firq neda nexiste nava wî piştî wî da kurê da Kurdistana Rojava da Kobanê yanî sibê Kobanê bixînin ew ê wisa bawer in bi Kobanê namînin ew ê herin Efrînê ji Efrînê ew ê herin Qamişlo ji Qamişlo dîsa ew ê herin Kurdistana Başûr. Kurdistana Başûr jî ew ê we ew wisa nasekin ê werin Kurdistana Bakur Tirkiye yanî evane hanê problemekî wisa çêkin ê ku wanê wan wisa çêkiriye ê ku wan dîzayn kiriye sirf ji bo Kurdan wan dîzayn kiriye. Ev navê wan çi dibe bira bibe ew ka wan problema wan bi Kurdan re ye. Kurd jî di vî hawayî de gerek hêşyar bin, gerek daha bêtir yekîtiya xwe bikin yek bi û kî û vê problemê di nava xwe de karibin daha bêtir bi aqlî selîm dibêjin şîrove bikin û di qarşî vî tedbîra bistînin. Belê, ez benî cenabê te got divê em pêvajoya çareseriyê in ku aşitiyê biparêzin, lê ev yek heye, ji bo ku balê bikişînin ser Kobaniyê dest pê kirin, ketin qirika hevdu û Kobanî ji bîr kirin, dan ji bîr kirin, mixabin ku kuştin çêbûn, mirin çêbûn, lê ev yek jî heye. Hizbullah û pkk ango Hüdapar û BDP di şeveke de dîsa bûn dijminê hev, dîsa hatin hemberî hev sekinîn. Gelo van di vê navberê de, di van 14 salên ku derbas bûyî de qet diyalogek çênekirin? Gelo ji bo van aşitî ji şer dijwartir e ku aşitiyek mayînde di navbera wan de pêk nehatiye hêj? Belê, weke cenabê we duê jî got, ev bûyer, ev çalakî ji bo xatirê Kobanê bûn lê îro heftekî ye kes Kobanê xeber nade, ev van çalakiya van talana van kuştina xeber dide û weka hinek jî dixwazin weka notê ev şerê birakujî ê ku di nava kurd kurd dikujin ew şer dom bike, hinek jî viya dixwazin di notî de 17,000 ê ku dibêjin faîlî wan ne bêlî ye faîlî meçhûl li Kurdistana Bakur çêbûn û hê jî kî kî kuştiye ne bêlî ye dernekete hordê. Em me wî şerê bi xwe dît em nav de bûn me me ê ku hema emrê wî Di seriya sî çilî de vana dîtine zanin çawa ye. Li kolana li însan dikuştin, di mala de dikuştin, li hema her derî wisa kuştinekî wisa hebû çêbû. Digotin kî ye, digotin pkk ye, digotin kî ye, digotin Hîzbullah e. Wextî ca wan bi nav dikirin her kî wan bi cîkê dinê ve dibir. Lê îro jî dixwazin ew sa bawer im me ê di ew bûyê wan bûyerê Amedê de dî Amedê dî hinek dixwazin dîsa bi wen salê notî dîsa ji re bînin. Di vî salê notî wextê ji re bînin tu feyda Kurda di vî de tune ye ew ê Kurda bi Kurda bidin kuştin ê ku nexwazin mesela Kurd çareser bibe ê ku nexwazin Kurd bibin heq li Kurd li ser axa xwe bibin heq hiqûq Ewanê hanê evî hanê daha bêhtir van tilîka di nav de ne. Ev tilîk jî ne tilîkê em bêjin wisa piçûk in eva tilîkê navnetewiyan e yani ne wisa ew kin. Ji ber wî hewayî yanî Huda Par û em bêjin BDP, HDP, DTK di nava van sala de têkiliyê wan yanî wisa rojane çêbûn ne ku çênebûn lê Weka ku salên notî her du alî jî wisa texmîn dikim ji bîr nekirin. Çunkî loma ev ya hanê evan ewka de pişkî hatin qarşî hev. Çunkî li hemberî hev çêbûn li Hudaparê em bêjin çalekiya de wan dibêjin ew silah berdane ew dibêjin ew silah berdane me. Her du aliya jî di vî de gereke hêşyar bin û mutleqa mutleq werin cem hevdu aşîtîkî bikin me Du ro berê de sê ro ye, çar ro ye em nava wan de diçin tên ku em dixwazin Hudaperê û HDP'ê de teqe bîn cem hevdu û bi hev re daxuyanîkî bidin û bira nava Kurda de ev şer çênebe. Daxwaziya me ev e kî Kurd bi hev re li qarşî temamê Kurda li hev re li qarşî ew êrîşê DAIŞ'ê bibin yek. Belê ez binî Mala te hezar car eva, cenabê te di navbera her du aliyan de jî wek navbeynkar dixebite bo aştiyeke li herêmê niha çêbike. Canan, mêvanê me birêz Îmam Taşçier Serokê Giştî yê DDKD destnîşan kir ku pêvajoya çareseriyê ji her tiştî girîngtir e, divê ewil pêvajoya çareseriyê were parastin û ev yek her tim neyê wek bazarekê wek mijareke Niqaşê nê rojevê ji xeynî vê divê her du alî çalakvan û aliyê din ji xwe hay ji xwe hebin, bi aqlê selîm tev bigerin, ne ku deran xirab bikin, ne ku deran hilweşînin, bi vê yekê balê bikişînin, qaşo balê bikişînin, lewre bal jî nehatibû kişandin, bi tevahî mijar serûbin bûbû, mixabin ku kuştin çêbûbûn di navbera du partiyên Kurdan de. Divê ji bo ji bo vê yekê jî hinek din bi aqlê selîm tev bigerin, Çalakiyên ku ne xirakirinê re ji bo avakirinê re wê kêr bên pêk bînin. Canan.